Ez Emarê Haçikê me, ez ji Fêrê Etfayî me, enal Bozikê jêrî me. Meqere min wê erkê, cî min wê erkê, rot kem 24 saeta li wê erkê me. Mentiqake fere teslîme min bûye. 20 kîlometre mirebbe dor xwe. Ez biriya li Qebecixê bûm. Qebecixê Or bi Bexdikê ket, mabênê Qebecixê û Bexdikê dûrê 35 kîlometre teqrîben ez 12 neh deqiqa gihîştime min xwe gihandike pênc şimil şewitî. Riya dîn or Serzûrî ket. Serzûrî jî ji mabênê Cirin û Xanê ye. Ew jî eskerî ew ê bênamûsê Tirka qurşîn avêtine zêd. Donî jî or bi ew ê ket Dîbirkê Şêxa ket. Dîbirkê Şêxa dûra min e teqrîben dûrê sê çar kîlometre nêv Kaşadê dîsa vemiro. Yanî itfayê me tune ne, va itfaya ji vî gundî de ji Bûzikê de heta Mefreqê heta Rotko wega jî heta Tilêjbê. Gav dînê war Tilêjbê ket telefona me kirin ku Emar zû xwe bi Tilêjbê gire. Mabênê Bûzikê û Tilêjbê dorê 15 16 kîlometre. Wanî jî mesela heta serî Helebe. Yanî 20 kîlometre mirebbe itfayê me nê kafî ne. Û ara jî ez kevim yekê texsîr nakim. Ku arê ku ez dikim yekê lazim e ar me re du deqa sê deqa dirêj nekê ar vemrê. Mentiqê teqrîben dorê vê mentiqê deh in. Deh itfayî, neh itfayî a vê mentiqê tenê. Va mentiqa av ye. Xankê avdê, xankê xeliyane garozê, taşlu her taşlûg in. Yanî va gola gî golê av ye, gî genimê av ye. Yanî ku aniha itfayê min genimekî de şikest, ew tiştek bû donî kê kartêl bişikesta. Mesela gî zodî pir e, ew pir e kevirê reş e. A tew şikest, pergala alemê şehedê. Or kê herê ra bi Erîsî re derkeve or. A itfayê me gerek in. Û rica me me re ber xwedî direktora bera me re yardım bikin û rê vekin me re. Tamam va gundana ez nizam mesela dunya war ew ê şêxa ket qebecixê ew ê ew ê şêxa. Rê nas nakin bira rê min xwe mekin mesela vir kevir hê vir ew hê. Û riya ew ê jî riya serzorî jî min dîsa xwe gihandeke me vemiron. Ez itfaya berî itfaya ew ê hatim cirin hatim. Cirin mabênê cirin û serzorî sê kîlometre mabênê me 17 kîlometre. Yani wextê ku war dereke dikeve ez axir sir'et Axir ew dixwazim similekî alemê neşewitê. Or çar or pênc or erê û înşallah belkî patoz zû were hîn heta nava mentîqan patoz nebî hîn similek ranebiye û va mentîqê ez tê de xasten gî av ye. Xankê avdo xankê xelî her taşlûg e qebecixê jîrî qebecixê jorî ye ê va golê avê gundê Qurî Began e. Tema gund vê yekê pir ez gunda pir nas nakim erê. Elmuhim ku xeber dike min dibê or Ez derdikevim ez şopa dûmanê dikevim. Dema gund telefon me tê dibe filan gunda. Va gunda pir ferê 20 kîlometre mirebbe.